Berê hezkirinek civakî hebû. Dilê mirovan bi ser hev de bû. Lê nuha ev yek kêm bûye. Sedem çi ye? Ji bo em vê sedemê bizanin, hevkara me Hêvî Quço ev raport li ser kêmbûna hevkariya civakî ji me re hazir kiriye. Ka em bi hev re lê guhdar bikin. Mirov bi şêweyekî xuristî candarekî civakî ye, mexlûqekî îctîmaî ye. Nikare dervî jîngeha xwe yî civakî bijî. Tê wate pêdiveyên mirovan bi hevkariya civakî heye lê îro ro ev hevkarî kêm bûye. Çima? Emşa dibêje sedema kêmbûna hevkariya civakî baweriya mirovan nema bi hev tê. Kes nema ji hev hez dike û kes nema rehmê dike. Rehmîn heye li cem gelka heye. Û gelek hey bîr dibin bes ema bi dest wan ve nabe. Ji ber şoreş çêbûyî û dewlet xera bûyî û miletek bi deh şikla milet rabûn û sîqeta kesî nema bi kesî tê. Êk sîqeta wan tê jî ê din fêm nakin. Êk fêm dikin jî sîqeta wan tê ê din fêm nakin bi hev re natifiqin. Hizkirin ji ber wilo nemaye. Mere dikin nakin di du bi hev re nema rastî dimeşin. Di nerîna şêrman de rewşa aborî ew sedem e. Rehm ana nemayê ekîd irtîfaa esara yê. Lê berê meaşî tîra yê dikir heta taliyayê mehê. Bes ana tu bê wek tu bê heta 15 mehê xalis e. Alem herek kes bi xwe daketî, êg zarokê çûne, êg ev ekîd ev sewra han jî ekîd sebebe gelekî noştî te'de di vî aliyê han, di vî canibê han de te'de li alemê bê. Diya Memekiya dibêje mirov nema wek berê ye. Walla hezkirin dibêje insan ji ber insên insan xêdî dike. Ew insan gi bifikirê û henanet gerek hebê, gerek ne wilo bê. Gerek insan ji hev hez bikê, cîranê xwe. Ê wela em dixwazin wilo bes insan ne wilo, gelek jê ne wilo ne. Hûn insanê baş ez bê hene. Em hêvî dikin ki çêtir bibin û vê me gi vebûyê îzaha me gerek lê bihisînin û ê baqil hene diştexilin û qala dinyê dikin û qala hedaretê dikin û qala başbûnê dikin. Gerek insan ji xwe lê bisemihê. Û ji xwe fêdê jê bike. Di nerîna Basil de ji bilî rewşa aborî girê dide bi siyasetê. Sebeba ewil welo ino ne gelkî yanî ne ew sebebek ev qeysî muhim e, xela el esar. Sebeba di dua teaddud el ehzab vê beledê de. Sebeba sisiya ez tev dirêj nakim. Sebeba sisiya yanî hiqd ketî nav alemê de li derecet ino Can re bi nefs yanî aîletek in, sê çar xort in û ev her çar xort her yek hizbek. Nerîna Ruqeya jî wek a hemûya ye, girê dide bi rewşa aborî û siyasî. Hezkirina kêm bûyî di nav xelkê de û ev tekafula îctîmaî gi teqrîben în'îdam bûye îqtîsadî ye. Ji ber berê xasen di eyamê rojiyê de xelkê û cîrana tev de sênîkek dibirin ji hev dûr e. Bes ana yek nafikirin û sênîkê bide cîranê xwe. Teban di bara îdê ye bes dixwaze bimîne sibe jê re. Ber nikare. Îqtîsadiyên alem giş feqîr bûne. Û ev tekaful îctîmaî kêm bûye gelekî ji ber esbabên siyasî her yek li alîkî ye. Cana digê merheleyan û pev dikevin û gelek mîsal wilo hene. Bes ev înşallah ev hizkirinaya vegere û ev tekaful îctîmaî xasen mentîqa me di li Amûdê em gelkî aciz bûne û em giyan vê merhelê. Nerîna Cemîl wek nerîna hemûya ye lê ew girê dide bi sedemeke di, ew sedem nakokiya civakî ye. Teyrek ji tûra heyî jêr dibê elbet elberrî awaya dibê cîran zarokê ba meselen bavê wan dimire ya ca wan dimire wî teyrî tînin cem na zarokê xwe wan xwedî dike ava ya jêr dibêjin tekaful îctîmaî bes lilesef ême li cem me di bajarê me tekaful îctîmaî tune. Sîra heye, sîraek siyasî heye, sîra iqtîsadî heye, sîraek îctîmaî heye. Em hev qebûl nakin. Ji ber wilo ev kêmaniyê di hundirê mujtemeyê me de pir in. Li gorî van nerînan em dibînin ku hevkariya civakî li paş dikeve û we sedem bihîst ji devê çend kesên ê ku ji hemû taxan.